Ji ekran Nûçe TV'yê êvar baş, êvara xweş temaşevanên hêja. Ez Gulistan Korban bi bernameya Çi Çima îro dîsa em li pêşberê we ne û li hember we ne. Îro rojeva me ya sereke ya vê bernameya me ku em ê du saet nîqaş bikin çarçove zagon e. Hûn dizanin em bi roj bi mehan e behsa vê çarçove zagonê dikin û naveroka wê dikin. Me digot gelo wê bê parlamento û naveroka wê diyar bibe. Em ê bi berfirehî bi mêvanê xwe re şîrove bikin û bînin ser ekranê û bi we re parve bikin. Ew çarçove zagon êdî hat parlamentoya Tirkiyê. Niha di van saetan de Lijneya Giştî ya Parlamentoyê de tê nîqaşkirin, serokê partiyan nirxandin û nêrînên xwe parve dikin li ser çarçove zagonê. Hemû kesan vê ji ser serokê partiyan derdikevin piçek nirxandinê xwe li ser vê çarçove zagonê dikin. Kî çi dibêje em ê wî jî piçeke binirxînin bi mêvanê xwe re û ka naveroka vê çarçove zagonê de çi heye. Çi bi xwe re tîne ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd wekî gaveke yekem û destpêk tê binavkirin. Çima bi vê şeklê tê binavkirin? Piştî wê divê çi gav bên avêtin û di vê çarçove zagonê de piştî ku ev ket meriyetê û di rojnameya fermî de hat weşandin şûn de piştî wê çi bibe? Yanî kê wê vegere? Kê dike nav xwe? Siyaseta Kurdî wê guhertineke çawa bi xwe re bîne? Em ê bi hevdu re berfirehî vê mijarê bînin ser ekranê we bi hev re nîqaş bikin. Lê îro li parlamentoyê me got gelek siyasetmedar nirxandinan kirin û gelek jî nêrînê xwe parve kirin. Serokê Hevseroka Partiya Dem Hevserokê Dem Partiyê Tuncer Bakirhan di nirxandina xwe ya li parlamentoyê de dibêje cara yekem e dibêje bi ev çarçove zagonê hebûna me ket bin hiqûqê dibêje û dibêje ev gavayê destpêkê ye. Hêdî hêdî divê ev ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd gav wê bên avêtin û behsa girîngiya yekitiya Kurd û Tirkan dike di axaftina xwe de axaftineke dûr û dirêj û nêzîkî 20 deqeyan axivî. Çi got em ê wê jî piçeke binirxînin. Her wiha Serokê Partiyê yanî Ozgur Ozel jî di axaftina xwe de got ez ê dengê erê bidim lê parlamenterê xwe rehet berdin. Yanî got win biryarê bidin, win deng didin yan na. Ev helwesta Ozgur Ozel jî em nîqaş bikin çima helwesteke bi vî rengî nîşan da. Ji ber ku CHP Serokê CHP Kiliçdaroglu gotibû em ê bibêjin erê. AK Partî ji xwe gotibû erê, MHP dengê erê dabû. Tenê İyi Partî li hember vê derket û helwesteke nîşan da li Parlamentoya Tirkiyê. Me got niha nîqaş berdewam dike. Nirxandin berdewam dike li parlamentoyê dengdan wê dest pê bike. Îhtimal e îro ev çarçove zagon ji Parlamentoya Tirkiyê derbas bibe û demeke kin de êdî bikeve meriyetê. Wê vê ev çarçove zagon bi xwe re çi bîne? Em ê bi van bijaran bi kî re nîqaş bikin. Her wiha mêvanê min hene li stûdyoyê. Hiqûqnas Mehmet Emîn Aktar em bi hev re ne. Rêz Mehmet Emîn Aktar û bi xêr hatin. Spas ji bo hatina we. Nivîskar Rifat Ronî em bi hev re ne di vê beşê de. Spas ji bo hatina we bi xêr hatin. Her wiha Profesor Doktor Nezir Yeşîlmen akademîsyen jî wê bi onlineê bi me re me. Birêz Yeşîlmen merheba û bi xêr hatin ser ekran Nûçe TV'yê. Merhaba gelek spas êvar baş. Serserên zor zor başê mêvanê we jî. Spas Malyava. Destûr we hebe ez bi stûdyoyê dest pê bikim ji ber ku birêz aktar ji ber ku hem beşa wî ye û ji xwe çarçove zagonê me got 12 xalan pêk tê wî jî bi xwe re haniye xalê ku xêz kirê nîşe girtiye jî heye. Em ê bi hev re nîqaş bikin ka çarçove zagon bi xwe re çi tîne û guhertineke çawa bike di nava hem siyaseta Kurd de Hem di di dîroka Tirkî de ji ber ku cara yekem e dîroka Tirkî de ez bawer im bingeheke hiqûqî em dibînin ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd bi vê çarçove zagonê. Yanî gelek pêvajo hat jîn, gelek pêvajo dî Tirkiyê demeke dirêj şûnde gelek em dikarim girîng e erê destpêke kêm e gelek kes dibêje kêm e lê destpêkeke tê binirxandin bi vî şeklê tê binirxandin. Ev çarçove zagon bi xwe re wê çi bîne? Kê jê sûdê werbigire, kê derbikeve. Guhertineke çawa em ê bibînin piştî ku ev çarçove zagon bi awayeke fermî ket meriyetê şûnde birêz Aktar? Ev zagon êvar baş. Ev zagon ji bo çareserkirina mesela Kurd çarçevekî nayne ji bana. Veya pêşî em qebûl bikin. Dera ku dizkî nabe ji xwe. Mesele de de çi ye? PKK bi salan e şerê Çekdarî dimeşîne. PKK got dev çeka berdim xwe fesih dikim. Ser navê min jî kesê muhatab jî Öcalan e got. Serokê min jî ew e ez wî qebûl dikim. Vêya got. Ev mesele çekberdana PKK û nav dewletê da danûstendinekî. Tenê di wê çarçovê de. Gava ku meriv li di zimanê zagonê jî dinêre, vî qanûnê dinêre, zimanekî serdest e. Dewlet dibê kî te li hember min serî hildaye, ez îro tu dibê kî ez dev ji serî hildana xwe berdidim, ez jî vêya qebûl dikim, ez ê te gorî hinkî şertan hinkî kesa ji karibe vê zagonê ê ku sûd bigire ez wan ceza nakim, nakim girtîgehê. Şertê wî jî ez tayîn dikim, ez tayîn dikim. Ziman jî bêhawî çarçove jî bêhawî ye. Vê çerçevê derdixe. Dibêj xwe serî de dibêje. Her zagon madda pêşî armanca xwe dibêje û çerçeva xwe dibêje. Vê zagonê madda yekemîn de jî dibêje kî armanc di nav jî dike kesê ku ji PKK û KCK û der û dora wî bi wê ve girêdayî rêxistinê ku bi wê ve girêdayî ne kesê damezir û Rêvebirê wî û endamê wî û kesê alîkarî van kiribe û yê propagandayê kiribe van kesa û yê kesê ji alî fînansmanê ve alîkarî van kiribe. Di wê çerçeve de kesê ku vî tên sûcdar kirin vana di binê wê zagonê de ji vê îstîfade dikin. Ew jî şertê wê di xalê nîka de anê nîşandin. Çi ye van xala? Yek jê divê kî kesê ku ji mirovkuştinê werin sûcdar kirin wana bi çi şeklekî îstîfade nakin ji vê zagonê. Em ê ji ku re em ê zanibin em ê ya nizanin. Ne diyar e. Yanî kesekî ku ketibe şerekî û di wî şerî de kuştin çêbûye kî ba 40 sal zêde ye ev şer û pevçûnê ye bi bi dehhezaran mirov jiyana xwe ji dest dan. Ji her du aliyê jiyana xwe dest dan. Ji ber wê yekê ji vê em nizanin. Yanî ketî wî şerî dest yekê yek kuştiye nekuştiye ji wê ji mirov kuştinê berpirsiyar e nepirsiyar e wê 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 nayê tespîtkirin. Wê yek jî ew dibe kesê ku bîhawî be van ez îstîfade nakim. Wana jî anka wê wana bidin alî kişarî. Ê duyemîn dibe kî kesê got ji yekê Hezîrana 2005 û berî wê. Berî wê got ji 2005 esas girtine bi. Ez ê bêjim ez gor xwe ez dibêjim her kes gor xwe şîrove dike. 2005 pê ve berî wê yekê Hezîranê dibêje vê ya. Tarîkî biya wî dibêje vêkî Hezîranê meriv li ser wê lê lêpirsînkî bike belkî di wê de tiştekî taybetmendiya wê vê dîrokê hebe ez wê nizanim. Di ewkê de jî nehatiye gotin. Di teklîfê de ji bo çi vê hatiye bikin tê di wê ewka wê jî îzahata wê jî. Îzahata wê de jî tune ye. Ji ber wê yekê di vê de dibêje ki yekê Hezîranê 2050 berî wê kesê ku ji cezayê heta hetayê û heta hetayê giran Ê ku mehkûm bûbûn, ê ku ji wê tên sûcdarkirin û lêpirsîn deqê wan dibe. Vana jî dibêje îstîfade nakin. Vana jî dest didan. Ha ji bo çi vêya be? Yek jê di her kes dibe ki Öcalan ji vê zagonê îstîfade nake dibe ji bo wî be jî. Lê belê yasaya cezayê ya nû a Tirkiyeyê Peki ev kategorize kiriye ev çawa tê nirxandin? Ji ber ev 2050 de ketiye meriyetê. Cezayê qanûnê yê berê dawiya 2004 de ji meriyetê rabû qanûnê nû kete meriyetê. Serê 2005 dest pê kir. Lê berê li vê dirê serê 2005 nagire dîrok. Dîrok tu serê yek yekê Hezîranê 2005 dibêje. Ev ya di tişt ne yek jê dibe ji bo Zagona nû yê cezayê be, 2005 esas kiribe, dibe tiştekî nekabe. Jî em dizanin nava not û neha û 2005 de nav PKK de tevlîhevî kî çêbû, gelek kes ji PKK veqetiyan. Yani gelek kesê navê wan tê zanîn, vana carekî bi partîkî din rêxistin danê. Vana dibên qederê 10,000 kes li Başûrê Kurdistanê bi cî bûne. Yani bi salayê veqetiyane li wê dirê bi cî bûne. Nehatine Tirkiye teslîm nebûne. û li wê de bûne. Hinek ji wan jî çûne welatê Ewropayê. Ez vêya li gor vê yekê kesê ku di wê demê de yani berî 2005 ku veqetiya bin jî çi binê rêxistinkî nabin min şerê çekdarî jî nemeşandin wana ji vêya îstîfade nakin. Yani ê ku ji cezayê heta hetayê û heta hetayê giran ku tên sûcdarkirin jê îstîfade nakin. Dibe îhtimal ki wiha be dewlet dibe yekê Min PKK re danûstendin daniye. Kesê ku wextê min danûstendin daniye endamê PKK bin ya jî birêvebir û damezirê PKK bin, ê ku muhatabê min ew in, ez vê zagonê ji bo wan tayîn dikim. Ji ber vê dibêjim ev ya nabe bingeha mesela çareserkirina mesela Kurd. Bingehekî ku bingehekî bûna wê çaxê di mesela ji bo mesela Kurd kesê ku ku bi şeklekî da sûcdarkirin wan hemiya Hemûya. Lê em dikarin bi şeklê bibêjin birêz Aktar. Yan ji bo çareserkirina meseleya Kurd çekan ji holê derdixe. Yani ji navberê derdixe. Dibe ku êdî vegere qada siyasetê ev mesele. Li hemû dinyayê. Piştî ku ev çarçove zagon derket ji hemû dikare bi şeklê şirove bike. Li hemû dinyayê bi havekî nêka tê nîşanê. Gava gat tanî tu muhatabê xwe tiştekî datî. Wek muhatabekî danî. Çi dibêjî? Li vê dirê gere go bigotina kî erê qebahetê me jî heye dewlet heye. Yani Kürt ji ber çi? Ji bo ew kê nabêjim. Yani sebebê vê isyanê vê serhildanê ve çi sebebekî wê hene ji xwe kine sebebek bingehek biya bî. Devlet ji gava bi salane kesê ku em kesê bîna min gelek kesa ku em dibêjin kî bi çekan ev tekoşîn nameşe bila bi dawî bibe em bi rê û rêbazê demokratîk em tekoşîna xwe bimeşîn. Yani ku çek be çek kiştiye armanca xwe piştî vê saetê bi mesela Kurd çekan nayên. Çareserkirin çi di armanca me bibe ji bo çekî yek jê ji bo tu muhatabê xwe mexlûb bikî, dijminê xwe mexlûb bikî, dest bi çeka digirî, êneka jî ji bo propagandayê digirî. Yanî nav û dengê xwe bela bikî ji bo avê. Bi her diya be jî nav û deng be jî ev bi salan berê, 20 sal berê em bêjin bi vî hawî PKK gihîştibû armanca xwe. Yanî bi havêneka be jî kesê ku kesî mexlûb bike jî ne mimkin bû. Ev ê jî xuya kiribû. Yanî çek edî ew keke wasita kî kesê li hember te ku tu mexlûb bikî ne ew wasita bû. Ji wê jî derketibû. Ji ber wê yekê jî şerê bi salan e 20, 20, 25 salê vê dawiyê ku dimeşe wek ew kekî bû. Yanî zêdî ji hevdûkuştinê tiştekî pêş ve nedibir. Ne mesele çareser dikir. Ha û di nava gel de jî nava her du aliya de jî dijminantiyê zêde kûr dikir. Ji ber yekê berînga jî gerek çek rabûne divê. Ji wî alî ve ji alî çek berdanê. Ji alî ve gavekî girîng e. Gavekî girîng e. Ama ez wek hukûknasekî gava ku vêya şîrove bikim divê ez vêya dibînim. Zimanekî serdest e vêya. Divê ki ez ê tayîn bikim. Ji ber çi tayîn bikim? Tiştekî neka jî divê de heye. Divê dirê lijnekî ava dikin. Wê lijneyekê Lijneyek an du lijne ava dibin. Di donê yek ama a a birêvebir ez dibêjim. A yek jê di di parlamentoyê de a parlamentoyê de bi çawa wî were ava kirin wê ne diyar e. Zagone dibê were 17 kesan were were damezrandin ji 17 kesa lê belê kî kî ceda cî da ya daha tiştê ku dihat gotin wê serokê partiyan diyar bikin ma kes. Her partiye kesekî her partiyê kesekî duduya kap çavê li gor li gor rêjeya wan jî dibe rêje jî li gor ejmara wan jî dibe were bigire. Wê dibe mümkün e lê belê divê de tiştekî nêkat be. Vê ew ka go di nav birêvebiriyê de lijneya gotê ava kirin. Got di serokatiya cîgirê serokomar da. Divê de Alîkarê serokwezîr, ha serokomar. Serokomar da, cîgirê serokomar da. Got serokatiya wê de tê ava kirinê. Ev ya ev vê zagonê şîrove bike. Yani gafê çawa werin avêtin wê şîrove bike. Belê. Em wisa navber behnokek bidin. Alî teknîkî ve de jî zagon ancak ji alî darazê ve were şîrove kirin. Yani lijnekî birêvebiriyê nikare zagon. Zagonê kesê ku birêvebir dibe şîrovekirina wê nikare wê bike. Dibe ki bi xeletî birêve bibe. Wê çaxê tê muracatê ku derê bike tê muracatê darazê bike. Darazê li wê gorê ew ê şîrove bike. Ez vê jî dixwazim gava em vegerin ev ê jî Em ê vegerin ji ber ku ji xwe du saetan em ê ser vê mijarê şîrove bikin. Wisa behnokek em bidin. Birêz Rifat Ronî erê gelek kes dinivîsîne gelek kes şîrove dike. Yanî diyar e kêm e. Cihê ku gelek tê cihê ku em rexne bikin gelekî zêde ye. Lê wekî gavek destpêkê tê binavkirin. Ev mesela temaşe bikin ji xwe we jî temaşe kir li parlamentoyê ev hate şîrove kirin. Her kesê tiştekî got. Axaftinên ku hate kirin li ser vê çarçove zagonê bi çi rengî we çawa dît. Yanî kesê ku li hember mesela tenê İYİ Partî derket. Ew ji xwe ji destpêkê heta niha li hember vê ye û li parlamentoya Tirkiyê hema bibêje gelek kes bi erênî nêzî vê çarçove zagonê bû. Eger ev çarçove zagon bi yekdengî yanî erê İYİ Partî li hember wî derdikeve derkeve ji parlamentoyê wê çi bi xwe re bîne bireya yekem ev be. Lê mesela me got ev çarçove zagon gelek alî tê gelek alî tê nirxandin, rexnekirin. Lê ji xwe ji destpêkê ve tê gotin ev tenê bi çekberdana PKK wê sînordar be, wek çarçove zagonê ewlehiyê tê binavkirin, lê ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd wek gaveke destpêkê ye. Biya bi çi rengî ye? Belê yanî ev pêşnûme qanûna ku bi em bêjin hema nêzî sal û nîveke tê nîqaşkirin. Yanî her kes bi miraq li bendê bû. Di encamê de hat û li meclisê tê nîqaşkirin ji aliyê partiyên siyasî ve. Yanî hatina vê qanûnê bixwe, nîqaşkirina vê qanûnê û navê wê, navê ku niha lê hatiye kirin bi rastî hêviyê dide. Yanî ji bo vekirina derî, ji bo destpêkekî hêvî dide. Lê belê wekî ku Birêz Axtar jî got, dewlet, aliyê dewletê ji destpêkê heta niha yanî zimanekî serdest, zimanekî ku heta ku em bêjin car caran jî digihîje aliyê neheqî û heqaretê jî. Ji ber wî gelek caran ev hatiye rexnekirin ji aliyê derdorên demokrat ve hatine hişyarkirin. Bi taybetî çapemeniya girêdayî desthilatê zimanekî pir em bêjin ku dişkîne yani diderizîne bikartîne. Di van rojan de piçek guhertineke sanki di medyayê de nizam wedî Yani dîsa mesela îro me temaşe kir. Di meclisê de nîqaşê ku hatin kirin berdevk û nûnerên partiyên siyasî ku derdikevin belê di encamê de dibêjin em erênî lê dinêrin û dibêjin erê. Lê belê gava ku hincetê viya Hincetê vê erêkirinê û şîroveyên ku ji bona vê pêşnûme qanûnê dikin, serê gotinê em di nava neynûkê de bêjin Tirkiyeya bê teror, binê gotinê Tirkiyeya bê teror. Yanî gerek pêwist e pêşiya pêşî dev ji vî zimanî were berdan. Yanî eger ku du alî hene bi salan şer di nava du aliya de çêbiye, Pêwist e bawakî wekhev li van her du aliya were nêrîn. Şert û mercên wekhev ji bo van her du aliya bêne amadekirin. Gava ku wisa nebe, yanî ew zimanê serdest û zimanê înkarê ku hatiye tê fehmê ku dewlet her çiqas dibêje yanî Tê man tê wateya ku me şaşî kir di encamê de ewqas şer, ewqas pevçûn di encamê de jî wê lihevkirin û lihevhatin bûye. Yanî ev Belê. Serokê partiyan li parlamentoyê axivîn yek bi yek piştî ku ev çarçove zagon hat parlamentoyê Mistefa Bakirhan jî axaftin kir. Serokê Yenî Partî Ozgur Özel jî axaftineke kurt kir. Ozgur Özel zan bala we kişand di axaftina xwe de got meseleya Kurd yani çareserkirina meseleya Kurd bi şeklê bi nav kir. Ev ne gavekî jî girîng e di heman demê de. Na na yanî mesela Ozgur Özel di kesayeta Ozgur Özel de em bêjin mesela niha nûçeyek derket hîna belkî çiqas hatiye teyîdkirin di çapemeniyê de tê gotin ku 21 parlamenterên Partiya Ozgur Özel jî ew jî wê bêjin na Yanî ev ya çi tîne bîra mirov? Ev ya jî wê hevsenga siyasî, hesabê siyasî tîne bîra mirov ji bo ku aliyê neteweperest, nîjadperest ê ku ji vê ewê re dibêjin na, hinekî dilê wan jî bîne. Roj were bêjin lê me jî. Tiştek ecêb çêbû li wir de nizanim we dîtinê di nûçeyan de derket ji ber ku Özgür Özel dibêje me ez dibêjim erê lê min wekîlê xwe serbest berda. Yanî wekîlê min bira li gor kamuoyu yanî raya giştî ya bajarê xwe biryarê bidin. Mesela Mesela hinek dibêjin hinek dibêjin na. Helwest û gotin Özgür Özel mes gotina wisa zelal ev e em ê li pêşiya aştiyê û hewldana aştiyê nebin asteng. Ev tiştek pir zelal û pir şênber e yanî. Lê belê wisa gotinên ku tu ku da bigindirînî wê da biçe ewana pir tiştekî zelal. A baş ev e ku li parlamentoyê bi piranî Hema em karin bêjin yekser ji bilî Îyî Partiyê bi yekîtî û hevgirtin bi nêrînekî hevpar bi awakî erênî li vê pêşnûmeyê tê nêrîn. Ew jî em bawer in di siberojê de van bi nîqaşan wê hinek zelaltir bibe û tiştê erêniyê ku em hêvîdar in, erêniyê ku em bêjin hêvî bendewariya civakê jî pêk were. Em vegerin piçek nêrînên Profesor Doktor Nezîr Akê Şîlmen jî bigirin ku li ser vê mijarê ew çi difikire. Birêz Akê Şîlmen yanî wê ji temaşe kir li parlamentoyê çarçove zagon hat me digo ya îro ya sibê ev meheke çend meh me nîqaş dikir li bernama xwe de jî me dianî rojevê. Me got îro were sibê were wê çi wextî bê ji ber ku heta niha du sal berdewam dike pêvajoya çareserî em vê şeklê binav bikin her wiha. Lê gavekê berbiçav nehatibû avêtin ji bilî avakirina komîsyona di bin sîwana parlamentoyê de tişteke berbiçav tune bû. Ev piştê vê rapora ku hat amadekirin êdî çarçove zagonek çêbû niha jî hat rojeva parlamentoya Tirkiyê di van saetan tê nîqaşkirin îhtimalem îhtimaleke mezin wê derbas bibe. Hatina vê merheleyê ku ev pêvajo hûn çawa dibînin çawa dinirxînin Dûr û dirêj dîroka Tirkiyê de gelek pêvajo me dît, gelek hewldan hatin dayîn. Lê cara yekem gihîşt vê astê û vê merhelê. Girîngiya wê çi ye û çi bi xwe re bîne wê çarçove zagonê biya we? Gelek spas dîsê êvar baş. Belê weke gotîna her gava ji bo aştiyê gaveke girîng e. û muhîm e ji me re jî û ji hemû gelê Tirkiyê re jî. Çimkî ji her pêvejokî astê wê gel dielimê tiştekî. Yanî her gavek mo hino hino pêş ve dibê. Ev gava dawî weka du sal e berdewam dike ya bi rastî em li pêvejoyê dimeyzênin naşibihê pêvejoka tenê li dinyayê yanî li ser vê ez dersa didim ev 15 16 sal in ser aştiyê ser teoriya û pratîka wê em meyzênin dinyayê de Bi deha pêvejo hene. Pirsgirêka Kurd pirsgirêka faraha gelek bodê wê hene. Ê em îro dibêjin mesele ji vê kanûnê re dibêjin çarçova ê çovekî tenê pê ve heye yanî. Çarçove sê çove nînin ya bi rastî. Navê wê başa navê wê faraha lê nava wê Pûça ya bi rastî di nava wê de tiştek nîne yan nava wê de berdana çeka pê ve wekî dî behsa tiştekî nake erê yê siyasetmedar gerek dibêjin ev çarçoveya werhasil berdama wê ê em hêvî dikin ku xapandinek di wir de nebe çimkî di qanûnê ku çarçove de em ê bêjin Ew kê wê hene? Piyê wê hene. Her pîkî ji bo tiştekê meseleyeka me bî çek berdana çeka ya duwa gereke ser demokrasî û aştiyê weke dî ser edaleta ka ser vê vê pirsgirêka me bêjin 50 sala sed sala edaleta ku werê Avakirin, divê ev her sê gav, her sê pê werine pêkirin lê belê em meyzênin vê vê kanûnê de yeke tenê heye. Ê em ê ji vir van meyzênin siyaset Birêz Akêşî yanî em dibêjin ya pirsgirêkek behsa sed salî dikin hata ji paş wî jî beriya wî jî heye. Mimkün ne mimkün e ku di mesela çarçove zagonek de heva tevahî bê çareserkirin û hemû di nav xwe de bihewîne. Yani biya jî ev mimkün e tişteke bi vî rengî ku çê bibe. Ango eger çê biba wê çiqas bawerî bidana, çiqa bingeha wî kûr û tijeba wê demê. Yani em niha mesela li va çi pêvajoyê diyê dinyayê de meyzênin belê aşitî wilo ne got carekî çê dibê aşitî gelek zeman dixwazê. Niha mesela li Îrlanda Bakur meyzênin ev 27 sal in ku ev pêvajo dewam dike hê pirsgirêk li wê derê hene. Em li Îspanya dimeyzênin gelek bask bê gelek em ê bi rexê yê Katalonya bê 50 sal e hê jî pirsgirêke wa hene. Belê ew rast e. Yanî di gavekî de hûn pirsgirêka sed salî wê çareserîkî jê re nabînin. Lê belê wextê gavê xwar bin hûn naçine cihê rastî ya bi rastiyan bêjin yanî gavê gavê piçûk yanî ev gavek berê giring e yanî çek gelek pirsgirêke mezin e yanî pêşiya çareseriyê de lê belê li gora wa pêvejoyê dinyayê ku me meyzandin Gereka çareserî niha belê weke gava gav gav devê min bavêjê hûn hemû gava tev de bavêjin ew jî ne tiştekî baş e. Lê belê di vê çarçoveyê de tiştekî nabêjê yanî garantîka wisa nîne ku piştî vir ve wê gav nedî ê neavêjtin. Belê siyasetmedar behsê dikin lê siyasetmedar her roj deh tişta dibêjin Hemû nîvê we boş in, nîvê we vala ne ya. Ji wilo ve gereke di vir de garantî hebin. Garantî tê de nînin ya bi rastî. Belê ev gav ne gaveke piçûk e, gaveke mezin e. Dîsa li gora we pêvejoyê dinyayê ev pêvejo pêvejoke cuda ye ya ya bi rastî. Lê belê wextê mihol li teoriyê dimeyzînê dawiya wê hinqasî rehnî xuya nake çimkî ev pêvejoyê aşitiyê ne bi ser qanûna û gotina tenê ye ji ya bi rastî ser fikrê însana ye. Mesela li Tirkiye em ê bêjin fikrê yê gel yanî yê Tirk. Weke fikrê çawa ye Sri Lanka. Sri Lanka em ê bêjin ev 15 16 sal in weke çareserîk hatiye çêkirin lê belê di pratîkê de gelek pêş ve neçûne. Çima? Çunku di fikrê wa de em ê bêjin xelkê yê Sri Lanka bêjin Sinhalesa û yê Tamîl ne weke hevdû ne. Çunku wa heta se çend sala hûqas fikrekî wilo bi wa re çêbûye û ev pratîkê em ê bêjin nahêlin ku gavê avêştin werine pratîkê de. Tirkî jî em ê bêjin heqeten fikrekî wisa heye ku niha hûn qanûne gelek fereh jî çêbikin, pratîkê de her wextî pirsgirêk wê çêbin. Ê em mêzênin çarçove jî zehf teng e û fikir jî teng e. Ê ev qas tengî tev de tiştekî ferehî zor bibînê. Em bawer dik yan hêviya me ew e ku em xelet bin. Lê siyasetmedar dibêjin, mesela siyasetmedarê Kurd taybetî dibêjin, ev çarçove zagon erê ew jî dibêjin teng e, kêm e, gelekî aliyê wî ku em reqne bikin gelkî ye, zêde ye. Lê we goya ronahî nade. Gelo ev nabi ronahî ez ê meraq dikim. Mesela wê ji girtîgehan bi hezaran kes derbikeve. Ji gerîla wê gelekî serê çiya vegerin nava welatê xwe. Her wiha kesên ji doz derbarê wan de heye vegeriyane welatê xwe terikandine çûn diasporayê îhtimale ew vegerin riya vegerê her wiha ji bo wan vedike vegerin nava welat. Yanî piçeke ev ronahî jî nade yanî erê em cê gelek em rexne bikin nîqaş bikin nizam yanî li derveyê û gelek mînakên cîhanê de ev problem çawa çareser bûye gavên destpêkê bi çi rengî ye. Lê ev jî piçek ne ronahiyê gelo. Belê yani min serê pêşî de got ev gaveke gelek girîng e. Lê belê yê mêvanê we jî gotin Belê. Destpêka pêvejûyê aşitiyê çi ye? Guhertina ziman e. Divê hûn dev ji zimanê pevçûnkê berdin û dest bi zimanê aşitiyê bikin. Ev du sal e vê pêvejûyê yani heke pêvejûyê dest pê kiriye te di zimanê medya de zimanê siyasetmedara de guhertinek nîne ya. Hê guhert zew ziman zimanê pevçûnkê ye ne zimanê aştiyê ye yani. Hê nabêjin yanî pirsa Kurd gelek ji xwe qebûl nakin yani. Ya bi rastî xweska wilo rehnîka xwe farih me dîtiban yanî ev rehnîka gaveke gelek girîng em bêjin lê belê garantî bi tenê gotina siyasetmedaran ne garantiya wê nîne ya bi rastî. Di nava Wê kanûnê de, wê çarçovê de, me ji mesela sedemê wê de behsa tişt nefare dikin ya bi rastî. Heme di maddê wê de tiştê wisa nîne. We got maddekan vegerin maddeyan, em cardin ve vegerin. Birêz Aktar ji ber ku madde madde behsa çarçove zagonê dike, em ê cardin hûn bi me re nişxwe em ê nirxandinê we jî bigirin ser vê. Birêz Akê Şîrmen dibêje çarçove zagon dibêjin lê tenê xalek yanî Em tenê nigek wî dibînin çarçove zagon sê xal tune yanî sê lingê wî tune ye dibêje û ronahî dibê nadime ev çarçove zagon. Çima ronahî nade? Ev yekem bibira û her wiha Tuncer Bakirhan di axaftina xwe ya îro de dibêje di cotmehê de yanî payîzê de divê em ê gavên berbiçav bibînin yanî wê çarçove zagonek din jî peyamên bi vî rengî dide divê wê derbikeve. Îcar jî divê behsa demokratîkê, behsa demokratîkbûnê bike, behsa mafê Kurdan bike dibêje. Di vê meseleyê de êdî siyasetmedara godarî nakim bac. Rêza Xêşî min ji wisa dibêje. Ne bawerim an jî ne bawerim. Kesê ku vê pêşnûmeyê bê bibîne û bixwîne îmze kiribe kî ew siyasetmedar nîne. Siyasetmedar gerê lê binere bixwîne û îmze bike. Kesê ku îmze kirine kê ji wan îmze nekiriye û tu gava ji wan bipirsî ê bêjik me nedîtiye me nexwendibû me nizanbû ev xal vî havî hatiye nivîsandin ev vî havî hatiye pênasekirin me nizanbû hê jî ew wisa bêje sibê roj bêje me nizanbû ev vê hatiye pênasekirin. Tiştekî nêka bêjin du gund bi hev re şer bikin ji hevdu kes bikujin mirov bikujin ji hevdu Gava kesek ya din kesayet bikevin navbera wan wan li hev bîn, rûdinê her du aliyê godarî dikin. Her du aliyê godarî dikin bi şeklê adîlane mesela wan çareser dikin. Mesela mecin ser axekî be, problemkî navbera wan de be ya problemkî nêka be çi be danûstandin çi hebe wê meseleyê çareser dikin. Ev ya meseleyê çareser nake, ji xwe qala wê jî nake. Devlet dibe ki. Dibê te li hember min serî hildaye. Bi çeka serî hildaye. Tu îro tu dibê ki ez çekê xwe datînim, ez jî qebûl dikim. Ez dibêm şert û mercê xwe daniye, li gor şert û mercê min tê pêşî teslîm bikî çekê xwe. Wê dibêje. Ger ez vêya tespît bikim, li gor saziyê xwe tespît bikim, wê tespîtê bînim lijneya lijneya evlahiya Millî ya Millî netewî. Ez ê bînim wê di wê derê de jî pesend bikim û ew biryara ku li wê derê we sendê jî ez ê di rojnama fermî de ez ê biweşînim piştî wê hêza ku min bike merêtê. Kîngê? Nizanim. Kîngê ez bixwazim wê demê dibêjim. Kîngê ez bixwazim wê biryarê ez wê çaxê bigirim deh roj şûnda tê bigirî. Mehekî şûnda. Ana di vê de bigotina kê lijneya Ewlehiya netewî. Ew lijne ew ê nav sê meha da. Veya tespît bike biryara xwe bide. Ew bêje erê yan na. Ya ew bêje kî min tespît kir hemû çekê xwe dananiye ez veya qebûl nakim. Bê min pesend nakim. Ya jî ew bêje kî erê min ve tespît kir. Li gor îstîbarata me, li gor saziyê me neka anim me ve tespît kir veya qerara xwe bide kî ew bêje kî Qerar cê wê îlan bike, piştî ku îlan kir jî ev zagon bike miriyetî. Hê em nizanin kîja tarixê de. Zagon min got ya madda pêşîn madda pêşîn a armanca wê tarîf dike. Madda dawî jî dibe kî ew kîngê bike miriyetî nisîre. Ha. Peki bir çarçove zagonê wê kê me got gelek kes yani diyar wê biberdan wê kê bigire nav xwe kê ji sudê wê jê bigire ji vî çarçove zagonê. Ê kesê go ji ji damezrîna rêxistinê û ji birêvebiriya wê û ji endamtiya wê û ji alîkarî û ji fînansmanê û ji propagandayê. Kesê ji wê tên sûcdarkirin dibêjim. Tên sûcdarkirin ceza girtin an negirtin. Girtin negirtin. Girtin negirtin ferq nake. Vana bê dem bê dîrok yani me got 2005 2005 derheqê vana da qet tesîr nake. Vana jê istifade dikin. Jê sûd dikirin. Ji vê zagonê jê bikirin. Belê. Kîma vana? Kesê ku ji birêvebiriyê têne ku bêjin em mesela bêjin gora qanûnê cezayê ê xala 314. 314 kî 314 yek du do ya xala em bêjin babeta yekî ya yekî ya duyemîn kîja jî tu wê tê darizandin ew ê jê îstîfade bikin. Kesê ji madda 2020 tê ew kirê îstîfade dikin. Kesê ku bi navê ew kê fînansmana terorîzmê bi navê dibin fînansmana terorîzmê zagonkî cuda ye. Kesê ji wê tê sûcdarkirin ewana dibêne de û kesê em bêjin kî ji propagandayê tên sûcdarkirin vana hemû jê wê îstîfade bikin. Dîrok ne muhîm e. Kesê neka ê neka dibe de alî. Kesê ku ji Mirovkuştinê werin sûcdarkirin wana çi şeklê îstîfade nakin. Wana îstîfade nakin. Belê. Gotina xweşbîn neke ez birêz Rifat Ronî jî nêrnê jî meraq dikim ser vê mijarê. Birêz Rifat Ronî her du mêvanê min serçavşive zagonê piçeke bêhêvî ne û dibêjin ev kêm e xalî yanî pir teng e kêm e û hêviyê nade. Biya we jî bi vî rengî ye. Gelo hêvî dide we yan na? Yanî pêwîst e mirov viya bibîne. Gava ev çarçove zagon Hat nîqaşkirin di nava aliya de di destpêkê de li Îmraliyê di navbera rayedarên dewletê heyeta Îmraliyê û di navbera Birêz Ocalan de hate nîqaşkirin. Li wê derê gotin bila were bîra me gotin ku têr nake lê ji bo destpêkê Dibe ku destpêkek be, ew jî bi nîqaşan bi ew ê dibe ku siberojê em encamekî baş bigirin. Niha birêz Ak Yeşîlmen di nirxandinê xwe de qala çarçoveyê kir bi rastî jî. Yanî çarçove di zimanê kurdî de gava ku tê gotin ew çar goş e, çar çov yanî çar çov tê berhev. Û şeklekî, şêweyek derdikeve ortê. Ena tiştê xuya dike, ez jî dibêjim. Yanî li gorî wê nêrîna serdest a dewletê sê sê çov li ortê mane, ew jî şeklê çarçovetiyê dide wendakirin. Û ew çova çaremîn jî di destê dewletê de niha zimanê ku bi kar tîne Bi wê çovê jî heqaretê dike, lêdanê dike û dixwaze bi vî awayî jî di destê xwe de bigire. Loma yanî Birêz Aktar jî got ew e kî em bêjin ne zelal e, di aliya nabîne. Ji bona wê jî bi rastî gava ku mirov binêre ev yani nikare ji alî civakê nayê qebûlkirin. Lê belê ji destpêkê heta niha ji destpêka ku ev çarçove qanûn pêşnûme qanûn lihevkirinek ser çêbû û heta niha hemû siyasetmedar û kesên aliyê em bêjin kirdeyê yekemîn jî Birêz Ocalan jî aliyê dewletê jî dibêjin ku ev destpêkek e, dibe deriyekê veke lê ev derî jî dibe ku ji bo vî welatî bibe dem pêş yanî destpêka demokratîkbûna Tirkiyê û hatina demokrasiyê a Tirkiyeyê. Lê gava ku em li aliyê din mesela li aliyê Kurd jî dinêrin îro nirxandinê Mesela kenekê jî hebû, nirxandinê birêz Remzî Kartal jî hebû. Bi rastî bi awakî heta nirxandin û daxuyaniya tevgera tevgera PKK jî hebû. Di vî aliyê de zêde zêde rexne hene. Ev ziman zimanê aştiyê ne. Eger ku em qala aştiyê dikin, Em qala rûpelek nû dikin, pêwist e em şaşiyê ku hatine kirin vana jî bibînin lê a bingehîn û a sereke a eslî jî ew e ku mirov aliya wekhev her du çunkî du alî hene ev her du alî gava ku wekhev neyê dîtin û şert û mercên wekhev neyên em bêjin amadekirin wê gavê mirov nikare qala çarçoveyekê jî bike. Belê, saeta xweş. Birêz Akê Şilmen, ez zanim we li ser vê mijara gelek lêkolînan kiriye. Li cîhanê jî we şopandiye, yanî pêvajoyên çareseriyê li cîhanê bi çi rengî bûne we şopandiye. Ez dixwazim piçeke nêrînê we li ser vê mijarê bigirim. Yanî mesela li cîhanê ev problem dema çareser bûye rasterast bi çi gavên destpêkê hatiye avêtin, ziman bi çi rengî bûye. Ji ber ku mesela li vê der erê xelkê Kurd hene lê Tirk jî hene. Eger çarçove zagon bi zimanekî ku dilên Kurdan xweş bike bata nivisandin wê vê carê îja civaka Kurd civaka Tirk aciz bibana û îhtimalê bertekek mezin nîşan bidana. Yanî hin nirxandin bi vî rengî ne dibêjin divê her du alî li gor ewê wan yani tiştê ku girîngiyê wan hatiye ber çavan hatiye girtin hatiye nivîsîn lê piçeke We got zimanê serdest e. Hinek alî jî dibêje hesasiyeta Tirkan heye ji ber ku li ser vê mijarê li hember vê yekê ne. Ji ber vê wek gavekê destpêkê bi vî şeklê hatiye nivîsandin. Ev çarçove zagon zimanê wî taybetî. Ji aliyê din partiyên siyasî vê pêvajoyê bi rê ve dibe û Tirkiye hilbijartin heye di heman demê de. Eger tiştê ku me dixwest di vê çarçove zagonê de hebana Îhtimal e ku hilbijartineke ne li gor dilê AK Partiyê bi rê ve biçe. Yanî ev hin van xala jî hene ku tesîrê li ser vê çarçove zagonê kiriye. Bi vî rengê bi rastî jî yanî ev hesasiyetên ku li ber dest hene, pê hilbijartin hene, tişta girtiye ber çava û hikûmet dest bi vê pêvajoyê kiriye yan na? Belê wek we gotî niha li dinyayê belê her her pirsgirêk taybet e ev rastî. Em ê bêjin aktorê wê, dînamîkê wê, sedemê wê tev taybet in. Yanî em ne nikarin bêjin çarçovek heye li vê derê li ser hemû pirsgirêkê dinyayê bide deynin û çareseriyê ji wan re bibînin. Lê belê miho ji wa pirsgirêkê dî, ji wa pêvejoya miho dersa distênî. Miho xwe dielimênê tiştna. Niha mesela weka me bên metodolojiya niha di vê qanûnê de di tijbihê çareseriya FARC li Kolombiya em ê bêjin FARC Ema fark ferqeke wê heye em ê bêjin. Cudaya wê çi bû? Fark ne got ew nakê çi bû? Anî tekel bû ji bo ew ji bo îdeolojîk ew ku îdeolojîk hebû ne got li pişt Gelek hebû an ziman hebû an çand hebû an em bêjin miletekî cuda hebû. Eynî milet bûn lê belê ev nake em ê bêjin ji bo îdeolojiya xwe tişteka va kiribûn ji bela wilo çarçova wa di tiştbeha îr vê çarçova niha anî destdana çeka û wekî dî. Çawa ye ku çekê xwe berdan wê çilo kevine nav civatê de û dijîn ji vir û pê ve werhasil gora wilo çarçoveke çêkiribûn. Çik li wê derê em bibê ti pirsgirêka ziman û çanda nebû. Lê belê mesele mesela Kurd bêhtir dibê tişbihê mesela me bêjin ya Îrlanda an ya Bask an ya bêjin Filîpînê li wê derê hûn zanin Moro hebûn Mislimanê Moro û Tirkî li wê derê jî eslê wê navbendî jî kir. Ji wilo ve pirsgirêk wextê tijbên hevdu çarçovê wa jî lazim e tijbên hev çimkî wextê win li ser alîkî tenê bisekin ha valîk aliyê çeka em ê bêjin û aliyê çandê û yê ziman û hemîka win nebînin wextê win A pirsgirêkê em dibêjin pevçûnka siyasî. Pevçûnka siyasî çi ye? Pevçûnka ku a civatê re girêdayî ye yan bodê wê ser civatê bin ew pevçûnka siyasî ye. Pevçûnka siyasî gelek aliyê wê hene. Ne ku alîkî yê siyasî, yê kulturî em bibêjin yê dîrokî, yê hiqûqî gelek alî hene. Divê wextê hûn çareseriyê bênin wext qas aliyê wê Bifikirin û ji wa re çareseriyê bikin. Lê wextê hûn li ser alîkî tenê bisekinin, di aliya bisekinin wa aliyê dî nebînin, ew nabe çarserîke bi rastî. Yanî ew kurtasî çêdibe lê belê aşitî berdewam nake. Yanî divê em ê bêjin li Tirkî û niha mêzin ji hê ji wextê Turgut Ozal heta îro Çend pêvejo çêbûn ne wisa? Belê. Ev pêvejo hemik jî girîng in yanî her yekî miho tiştekî jê dielime û gavekî pêş ve diçê. Lê belê wextê hûn bixwazin ku heqete hûn çareserîke bi rastî çê bikin divê çarçoveke farih werê çêkirin. Erê bi gotina siyasetmedar ev gotina carna ew jî ne êlih ya bi rastî. A dibêjin ev çarçove ye, ev destpêk e. Lê belê di nava vê çarçoveyê de garantî nînin. Yanî gotin tenê di siyasetê de, di stratejiyê de gotin ne garantî ye. Siba em ê bêjin hikûmet werê guhertin an hikûmetê fikrê xwe biguherînê bê na me tiştekî wilo negotiye eva xilas yanî. Yanî ji wilo ve di stratejiyê de carna garantiyê yê hatine nivîsin jî ne garantî ne. Hûqasî tiştekî muhîm e ya bi rastî. Em minakê dinyayê jî meyzênin hemû ka de wextê we behsa çarçova kir Çarçova ferih têne çêkirin û wekî dî garantorê wa dinyayê de hene. Em ji wa re bêjin yê navbendê dikin yê ku wa lev tênin li vê dirê tiştekî wilo ev nakî hemîk eslê wê parçê yê va pêvejiwan e. Ev parçê wa ye kêm bin hemû Garantor tune ye. Erê welat neketine navberê lê komîsyon hatine avakirin dibin sîwana parlamentoyê de. Yek di bin sîwana serokomar de hatiye avakirin, yek jî di parlamentoyê de ye. Dibêjin van komîsyonan wê bişopîne. Pêvajoyê bişopîne, vegera bişopîne di heman demê de. Rast e li gora çarçevê dinyayê de jî wilo komîsyon têne avakirin lê belê her wext ji derve garantor, garantiya, garantiya bi rastî garantorê ji derve ne. Belê. Wekî dî di vê çarçoveyê de derheqa karê va komîsyona me bêjin komîsyon gava dua ev karê va komîsyona çi ye wê çi kin behsa wê de jî nîne yanî tiştekî wilo ferih di wir de nîne ya bi rastî weke min pêşî jî got ev gaveke gelek muhîm e berê pêşiya demokrasî belkî vekê lê belê halo bifikirin Tirkî kengî hate avakirin Sala 923 ya de. Pêk em bêjin PKK kengî hate çêkirin yanî çek kendî kengî ketine holê de em ê bê 73 ya de em bêjin 50 sal bûriya wê 50 salî çima demokrasî çênebû maf çênebû û gav neavêştin acaba heqeten heke em bêjin çek Li wê derê heta niha pêşiya demokrasî de bûn, pêşiya mafa de bûn. Yanî divê dîrokê jî hûn meyzênin ev qas wilo na. Na ne bawerî ne tiştê anî gotêne gotin. Birêz Nezîr zor zor spas ji bo nirxandinê we û ji bo tevlîbûna we. Spas we bi me re parve kirin nêrînê xwe yê hêja. Lê em soza xwe bigirin carek din jî em we bikirin mêvanê xwe ji ber ku wexta me kurt bû me gelek sûdê ji nirxandinê we negirt bila carek din jî soza me be ku em we car din bikirin mêvan. Mala we ve spas. Gelek spas êvar baş. Zor spas. Berê temaşevanê hêja bernameya çi çima berdewam dike lê navberek me kurt heye piştê navbereke kurt em ê bi mêvanê xwe berdewam bikin ev ji ber ku nêrîn û nirxandinê me berdewam bike li ser çarçove zagonê niha li parlamentoya Tirkiyê tê nîqaşkirin wê çi bi xwe re bîne ev çarçove zagon naveroka wê bi çi rengî ye piştê navbereke kurt em ê car din li vir bin.